Silav hevanno êvar baş hêvî dikim hûn rehetî silametî bê qeza bê bela hûn gihîştibin malê xwe eger hûn ji Newrozê ji cejnê Newrozê vegeriyabin. Niha nûçeyek lezgîn heye bi lez dixwazim ji we re pêşkêş bikim li Efrînê li Herebê êrişê Kurdan kirin. Alên Kurdan, sembolên Kurdan şewitandin, pêşî li wesayetên Kurdan girtin, erebê wan şewitandin, motorsîkletê wan şewitandin. Lîncek heye li hember milletê Kurd sîpan hemû daxife. Em ê cih bidin axaftina wî lê pêşî ka em binêrin mesele çi ye aniha li Efrînê rewşa awarte hate îlan kirin saetek beriya niha qedexeya derketina dev re hat îlan kirin heta serê sibê kesekî divê dernekeve derve niha rewşekê awarte heye nijadperestiya ereban li hember Kurdan aniha xwe daye der li Kobanî ew xortê ku ala Sûriye anî xwarê ew jî hate binçavkirin Rewş bi vî şiklî ye ka em binêrin sîpan hepû wê çi bibêje yek hevanno niha piştî vegera ji wê pîrozbahiya Newrozê hêjmarekê welatiyên Efrînê li Helebê rastî êrişa bidehan welatiyên Sûriyeyê hatin heqaret li Kurdan hate kirin di beşek ji wêne vîdeoyên bûyerê de diyar dibe ku welatiyên Ereb camên otomobîlan dişkînin heqaretê li ala Kurdistanê dikin di vê navberê de eger ez bibînim nûçe hema ew wêneyên ku têde heqaret heye nizanim parve bikim nekim jî yani normal ala Kurdistanê dişewitînin hevanno ev li Qamişlo aniha bûyer heye li Qamişloyê jî însan rabûne ser piyan ka em hema tişna be ez wê ala Kurdistanê nîşanê we bidim wextê dişewitînin dî qusûrê nenêrin qusûrê ne yani wa hovîtiya cînarê me dixwazim hûn bibînin bila bi vî şiklî ve binêrin çawa dikin binêrin vaya erebeya seyara Kurdekî ye pêşî lê digirin camê wî dişkînin erebê dişkînin heqaret li wî xortê me Kurd dikin di ji Newroza Helebê vedigere ev bûyerekî ye hûn wisa dibînin niha paşê ez ê nûçe ev jî li sora Kurdekî ev jî hûn dibînin çawa ye ala Kurdistanê dişewitînin nijadperestiyan ya li Sûriyê ya ku şovenîzman nava Ereban de heye bi vî şeklî xwe dide der ez ê de nîşan nedim yani merov heqaret wan nîşan nede rast e aniha ji ber ku vîdeo aniha dengên baş tê we hevanno ji ber ku wextê dengê min û vîdeoyê tevlî hev dibe ez zanim deng naye aniha dengê min baş tê we aniha baş e yani eger temam ez ê rê we bidim ez ê rê we bidim pêşî ez dixwazim deng baş e temam okey rast e wextê dengê min û vîdeoyê tevlî hev dibe deng diçe lê em dengê wî bibirin hevanno ev bi vî şiklî ye binêrin direkt bi qasê ku em dibînin ev der Qamişloyê ne wisa ka em bala xwe bidinê erê wisa xuya dike yan jî deverekî dine ala Sûriyê dadixin xwarê wisa ye rewş wisa ye yani êdî ji ber ku mantiqa me Kurda hevanno û mantiqa Şamê ji hev dûr e dûr e
Yani hakikaten ji dure. Yani em nikarin bi hevra li hev bikin. Çawa çê dibe yani dîmenê şiddetê mesela çawa xortê me lînç dikin. Ez vê jî bi we re parve bikim. Paşê êdî ez ji we lêborîn dixwazim çünkü yani naxwazim şiddetê nîşanim. Yani binêrin xortekî Kurd avitine nava xwe çawa şiddet bikartînin. Bes ez xwesa naxwazim nîşan bidim hevan niha dîmen hene tên ez min çend hev berhev kirine ev piştî vegera ji Newroza Helebê bû. Niha endamekî rêveberiya PDK Sûriye Rêzdar Müslüm Mihemed agahî daye Rûdawê dibêje ji parêzgeha Helebê îro saet dehê sibê li taxa Şêx Mexsûdê li Helebê dibê pîrozbahiya taybet ya cejna Newrozê hebû hatibû sazkirin. Nêzîkî deh hezar kes tevlî bûn. Hejmareke ji wan berpirsên Sûriyê bûn jî yani ahengekî hebû. Müslüm Mihemed got piştî 15 salan ev cara yekem li vî bajarî wisa pîrozbahiyeke Newrozê bawekê fermî tê li darxistin. Ahengî bi Sûruda Niştimanî Eyraqî dest pê kiriye. Endamê rêveberiya PDK eşkere kir ku hejmareke berçav ya kesên ku amade bûn xelkê Herêma Efrînê Rojavayê Kurdistanê bûn. Di dema vegerê de derdora saet 17 li gorî saeta herêmê millet belav bû. Yani di navbera Til Rifat Ezazê de wextê ku ber bi Efrînê ve diçûn jaliyê bi dehan kesan ve rê li wan hate girtin. Wan kesan bawekî gelekî xirab êrişî welatiyên Kurd kirin. Heqaret li wan kirin. Ala Kurdistanê şewtandin. Erebê wan dansê kirandin. Ew piçûk xistin û camê wan, otomobîlê wan şewtandin. Ez vê dîmenê yani rewşekî bi vî halê de ya hovîtiyekî pir ecêb e. Merov merov xwe naxevê di rewşê ya. Merov xwe naxevê rewşê. Hevano li Qamişloyê jî li dijî êrişên li Efrîn û Helebê xwepêşandan hate li darxistin. Dîmenê wan xwepêşandana jî hene em paşê dikarin nîşan bidin. Bi sedan koçberên Efrînî û xelkê bajarê Qamişloyê li dijî êrişên li ser malbatên Kurdan yên li Efrîn û Helebê bêrûmetkirina sembolên Kurdî şewtandina alên Kurdî li pêşnavên de Mihemed Şêxo al Qamişloyê hatin cem hev xwepêşandanekî li darxistin. Bi sedan xelkê Qamişloyê ji bo şermezarkirina êrişên li dijî malbatên Kurd li Efrîn û Helebê hatin cem hev. Aniha xwepêşandan didome ji xwe û dîmenê ku min nîşanê we da li ser ekranê gavadin ya pir dîmenên hovîtî ne hevan ya. Ev dîmenê ku aniha min nîşanê we da deqekî car dibînim ser ekranê hevan ev ji Qamişloyê ye. We goterê însanên me hatin cem hev êdî tehemûla wan tune ye. Çeteyên dewleta Tirkiyê, çeteyên Şamê dibin, kî dibe bila bibe êdî nikarin êrişî Kurdan bikin. Ew şansê wan êdî tune ye. Qamişlo Hesekê bajarê Kurdan ku Kuderê hebe êdî li wan qedexe dibe. Aniha hevan binêrin. Rêveberiya Ewlehî yani asayişa Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê qedexeya derketina derve li nava bajê ragihand vê êvarê. Ew qedexe jî armanca wî heye paşê Sîpan Hemo di derbarê meselê de daxife. û xortê ku ala Sûriye aniye xwarî ew jî hat binçavkirin. Niha asayişê daxwaz kir ku hemû welatî ji bo parastina aramiyê girêdayê qedexeyan bin. Yani qedexeyan bin pê nekin. Ji bo aramiya bajêr. Rêveberiya Ewlehiyê ya Efrînê daxuyaniyekî belav kiriye. Li gorî wê beyanatê qedexeya derketina derve saet di bîstan de li gorî saeta herêmê dest pê dike heta dudiyê serê sibê. Pir kêm e sisiya da millet rabe li hev bixe yan jî saet sisiya da êrişê malê Kurda bikin wê çawa bibe êdî ewlekariya Kurdan li Efrînê namîne.
Halbuki hêdî rêve bibû insanê me vedgeriya malê xwe. Asayişa Efrînê da zanin ku ev gav yani ev qedexe ji bo parastina yekrêziya niştimanî di navbera PKK'yên Sûriyê de ye. Nabêje mesela Kurd û Ereb nabêje yani PKK'yên Sûriyê temam rêvebiriyê ji şêniyên bajêr xwest ku rêzê li sembolên niştimanî bigirin. Dibêje ev nirxên biratî û bihevra jiyanê ye divê em biparêzin. Hişyarî da divê rêvebirî asayişê wê li hember her kesê ku binpêkirinê bike ew ê rêbazên yasayî bixe dewrê. Bi armanca bicîhanîna yasa û parastina aştiya civakî ye. Asayişa Efrînê te qez kir ku divê boneyên niştimanî bibin sedema hezkirin û tebahiyê. Hevan binêrin. Ew çeteyên Şamê, ew çeteyên dewleta Tirkiye wextê ku êrişê Kurdan dikin, dengê xwe dernaxin, lê wextê ku Kurd dikevin nava hereketê, heme Şam jî behsa yasa dike, behsa qanûnê dike. Lê ez dibêjim qey ew êrişkarên ku rê li Kurdan girtine, Kurdan lînç dikin di derbarê wan de tu prosedûrekî yasayî nayê pêkanîn. Ez bawer nakim. Tiştekî wisa nakin. Niha hevan ewlekariya hundirîn ya Kobanê bi daxuyaniyekê diyar kir ku ew xortê ku ala Sûriyê di pîrozbahiya Newroza li Kobanê de li girê Miştenûrê bû daxistiye dibe ew xort hatiye girtin. Ewlekariya hundirîn ya Kobanê xortê bi navê KA xizbin çavan. Di nava wê Şahiyê de xortê me jî germ bibû çû ala Sûriyê êdî Xwedê zane diya wî, bavê wî, birayê wî, ji malbata wî çend kes hatine qetil kirin bi sembolên Sûriyê û dilê wî ranegirtiye wê alê bibîne di nava pîrozbahiya Newrozê de. Hevan al meselekî pir xesas e. Ez du sê gotina li ser wî bibêjim. Di daxuyaniya ewlekariya hundirîn de tê gotin me xortê bi navê KA yê ku di şahiya Newroza li Kobanê ya Sûriyê de anî xwarê girt. Yani ala Sûriye anî xwarê divê me girt. Em weke rêveberiya ewlekariya hundirîn daxistina ala Sûriyê di şahiya Newrozê ya Kobanê de qebûl nakin. Ev yek ji rihê yeketiya netewî ya gelê Sûriyê bi hemû pêkhateyên xwe dûr e. Daxistina aliyê ji aliyê yek kesî ve hatiye kirin. Tu aliyekî saziyan temsîl nake. Xortê bi navê KA berpirsyariya xwe digre ser xwe bi serê xwe ev yek kiriye. Eleqa wî bi rêxistinê yan jî bi derekî cuda ve tune ye. Em bang li her kesî dikin ku rêz bigirin ji sembolê welat ra. Em rihê xuşk û biratiya netewî xurtir bikin. Yeketiya netewî bingehê giradana civaka me ye. Aliyên tekildar wê bi awayê qanûnî meselê çareser bikin. Hevan ez dibêjim qey rast e. Yani rêveberiya bajarê we çi biryar bigire divê merûv li gorî wan yasayan tev bigere. Bi tena serê xwe carna merû dikeve nava hereketekî hesas, hestiyar merû dikare zirarê bide pir tiştan. Mesela xortê me hestiyar tevgeriya ye. Merûv hestî wî fehm dike. Ew alaya ku ya yek jî di Newrozê de çima ala Sûriyê hûn datînin kî mesela. Hûn zanin ku ev dibe sedemê reaksiyona însanan. Yani divê ew ala aqwasan mezin a Sûriyê di nava civakê de tune biyaye. Ana tu herî ala Tirkiye li Orta Amedê û daynên nava Newrozê de însan diçin datînin yani. Tu jî însana nexe nava hereketê. Provokasyonan ra zemîn amade neke yani. Çünkü ew însanên ku êrişê me kirine hevanno beriya du mehan bi sembola Sûriyê êriş kirin. Ew alaya ku di nava Newrozê de daliqandiye li ba dibe ew al li ser milê wan kesan bû yê ku êriş kirin. Belkî ew kurikê ku ew xortê me yê ku alaniye xwarê belkî ferdê malbata xwe wenda kiriye bi destê wan kesên ku ala Sûriyê li ser milê wan bû. Îdî ew ala Sûriyê di çavê wî xortî de dibe sembola êrişê, dibe sembola işkencê ya komkujiyê. Em viya ji ala Tirkiye dizanin. Suçê ala Tirkiye tune ye.
Mesela ala Türkiye normal ala milleti Türkiye. Normal divê di şert û mercê normal de em jê re rêz bigirin. Lê wextê ku dibe sembola îşkencê, wextê ku êrişkar, îşkencekar wê sembolê bikartînin di ser me de, ew di çavê me de êdî dibe tiştek xirab, dijber, êdî dibe sebebê nefretê. Em ala Tirkiye li Kudrê bibînin jî nefret dikin. Çünkü êdî çavê me de bûye sembola zilmê. Ez dibêjim qey ala Sûriye jî di çavê mirovên me ê Rojavayê Kurdistanê de bûye sembola zilmê. Meriv wê alê li her derê li ba neke baş dibe. Êdî di destê reveberiya Sûriye de ye ku ala xwe pak bikin. Mesela bi wê alê werin efû bixwazin ji Kurda, bi wê alê werin yani çi icap dike mesela mafê Kurdan nas bikin bi wê alê. Tiştê ku kêfa Kurdan jê ra tê bi wê alê bikin. Ne ku tiştê ku zirar dide Kurdan bi wê alê bikin. Hevan no sîpan hemû daxe me hê nexwendiye ka hakikaten sîpan hebûn çi dibêje? Sîpan hemû dibêje yên ku êrişê Kurdan û sembolên netewî dikin li pê fitnê ne. Alîkarî Wezîrê Parastinê Sûriye Semîr Alî İso bi navê din Sîpan hemû bertek da êriş û heqaretên li ser gelê Kurd ê li Heleb û hinek heremên din. Hemû bang li xelkê kir ku li hemberî wan kesên ku bûyereke tekane dikin hincet û kesên ku dixwazin nîfaqê bixin navbera pêkhateyên gelê Sûriyê bi hişmendî tev bigerin. Sîpan hemû li ser hesabê xwe medya civakî ev beyanet parve kir. Hemû diyar kir ku ew kiryarên ku aştiya civakî ji xwe re dikin hedef bi hev ve girêdayîne yên ku li bajarê Kobanê alaya Sûriye anî xwarê yê ku li Helebê heqaret li gelê Kurd û sembolê wan kirin di cewhera xwe de xwediyê heman zîhniyeta cudaxwaz û fitnekarin. Divê em hemû bi hev re li dijî van tevgerên derxistî û êrişkar bisekinin. Divê em yeketiya xwe ya netewî û bi hev re jiyana di nava aştiyê de xurt bikin. Sîpan hemû teqez kir ku wê ew kesê ku tevlî bûyerên bûne bê ceza nemînin. Kî dibe bila bibe yê ku alaya Sûriye piçûk dixe yan jî êrişê gelê Kurd û nirxê wî dike wê li ber hukûqê hesabê bide. Her hewldaneke ku gefê li aramî ewlehiya Sûriye dike wê bersiva xwe ya qanûnî bibîne. Alîkarî Wezîrê Parastinê Sûriye ji bo kêmkirina aloziya li herêmê bang li welatiyan kir ku ev daxwaz ji wan jî kir. Em bangê hemû welatiyên xwe yên welatparêz dikin, aram bin, bi hişmendiya berpirsyariya netewî tev bigerin. Neyên lîstoka provokasyonan. Em bangê her kesî dikin ku li malê xwe bimînin, bê ku li bawerî û koka etnîkî binirin rêzê li hevû dibigirin. Em daxwaz dikin ku li gorî ruhê cejna Remezanê û Newrozê tev bigerin. Em pêşniyaz dikin ku wextê xwe bi hezkiriyê xwe re derbas bikin. Sîpan hemû teqez kir ku ala Sûriye nirxekî hevpar e, nûnertiya hemû welatiyan dike. Ji bo parastina aramiya civakî divê hemû alî bi hev re di nava hevkariyê de bin. İnsanekî wextê bi hestê xwe tev bigere, dikare zirarê bide temamê civakê. Vaya di şer de jî wisa ye. Mesela tu di zindanê de bî, tu li gorî xwe heta dawî dikarî li ber xwe bidî. Tu dikarî îfade red bikî, kincê hepsê red bikî, xwarina wan red bikî. Her tiştî tu dikarî red bikî ji ber ku biryara te ya takekesî ye. Li derve wextê ku tu tiştekî dikî dikare rê li ber bûyereke civakî veke. Mesela weke îro. Divê mirov heqeten bi hişmendî ne bi hestî tev bigere. Bi hestê xwe na bi hişî xwe tev bigere. Mantiqî tev bigere. Na rêveberiya te ala Sûriye qebûl kiriye. Hevkariya bi Sûriye re qebûl kiriye. Entegrasyon qebûl kiriye. Tu bu ara didî yani rêveberiya te bu ara dide destîne. Li ser masê nîqaş hene, dîplomasî heye, xebateke siyasî heye di dome, dibe tu rêzê bigirî. Yani Mazlûm Ebdî, Sîpan hemû yani bi qasî me nizane vê meselê bi rêve bibe. Elbet zane. Wextê ku ew wextê were bisekine, Mazlûm Ebdî çawa nîşan da, wextê were bisekine,
silah digirin destê xwe li hember Şamê disekinin. Wexta wî were. Ama divê merov bi hev re bi yekgirtî tev bigere. Ji ber vê yekê ez bi xwe pêşniyaz dikim ku milletê me ê li Qamişlo ku an hali ser piyane dikarin xwedî li milletê me ê li Efrînê û Helebê li mağdûran derbikevin lê bê ku ala Sûriyê bişewitîne. Bes ez ne taraftarım ala Sûriyê bişewitîn ji ber ku suçê ala Sûriyê tune ye. Suçê êrişkaran heye. Ev êrişkar faşîstin, şövenîstin, di rihê wan de dijminahiya milletê Kurd heye. Madem wisa ye, mesela neyne provokasyona? Ne çin ala Sûriyê neşewitînin lê erebê xwe sar bin bikevin rê rêya em çar bikarbînin heta Helebê biçin xwedî li milletê me derbikevin heta Efrînê biçin madem ki Sûriye ya me hemiyan e madem ki ew ala yani ew bayraq ew ala a me hemiyan e wê demê wê alayê bidin ser erebê xwe bikevin rê biçin heta Efrînê xwedî li milletê me derkevin. Eger di rêda çeteyan pêşî li we girtibe hûn bêjin na. Hûn nikarin pêşî li me bigirin ji ber ku em diçin xwedî li milletê xwe derdikevin. Yani pêşniyazla min ew e. Ama bê ku mirov were provokasyonan. Niha li heremên weke ê Rojavayê Kurdistanê rewş wisa hesas e yani Tirkekî dijmin dikare were bi alê bilîze û bi xestiyê te yan jî hestê te ê netewî tevra bike dikare rê li ber provokasyonekî ve bike bi vê provokasyonê re êdî wextê ku şewa derket belav dibe. Yani mirov rê li ber vê yekê ve neke baş dibe. Di cîhanê de pir şer hene ji ber wan meseleyên piçûk derketine û mezin bûne. Wisa ye. Dewleta Tirkiye xwedî tecrübe ye. Yani mirov dikare texmîn bike ku dewleta Tirkiye van meseleyan sor dike. Yani çeteyên wê yani. Hevan na. Tabii ki ev sorkirine ya. Ez binêrim di derbarê vê meselê de me plan kiribû em ji herêmê telefonekî bigirin lê şebeke gelekî zayıf e nakişîne mixabin eger li ser vê mijarê nûçe hebin yani tabii niha êdî sibê wê daxuyanî werin dayîn li ser vê mijarê ez hêvî dikim bi dawî bibe. Yani ev provokasyonekî ye. Wextê ku mirov biryarekî bide mesela ciwan o, genc o. Hûn naxwazin bi Sûriye re bijîn. Bi vê rêbazê tev negerin. Mesela rapor binivîsînin ji Mazlûm Ebdî re, ji Rêveberiya Xweser re hûn dikarin li dij derbikevin. Ama bi rêbazên medenî hûn dikarin li dij derbikevin. Bêjin em naxwazin. Yan jî konferansa çêbikin, civînan çêbikin. Nerazîbûna xwe bawekî fermî bînin ziman, bi rêyên qanûnî bînin ziman. Yani eger em ji rêbazên şer em dûr kevin baş dibe ji ber ku di şer de em qelsin. Ana hêz û quweta me tune ye. Hêz û quweta me hebiya jî me êrîşine dikir. Meselekî me wisa heye. Em milletê Kurd wisa ne. Hêz û quweta me hebe em êrîşê xelkê nakin. Em tenê xwe diparêzin. Hêz û quweta me tune ve jî ji xwe herkes êrîşê me dike. Aniha jî dewra bêçekbûnê ye. Em nikarin xwe biparêzin ji ber vê ancak em dikarin kut bin. Ez xatir ji we dixwazim lê helwesta xwe nîşan bidin. Tabii ki. Ne bişewitandinê. Mesela ew dîmenê ku aniha me nîşanê we da dîmenên ew in yani. Ev ê Qamişloyê gencê me ala wan û erebê wan dişkîne dixwazin tola xwe heyfa xwe helînin ev hestên ciwaniyê ye. Hevan no eger peyamê we binêrim we çi nivîsiye nizanim we çi nivîsiye. Baş ez xatir ji we dixwazim sibê bi bernameyên nû em bi hev re ne. Dem baş silav hevan no.